Kerem bera nediya. Xwedê hevala tewrê me kêmasiyeka wê nedîte û karê xwe ve jî radibû û li perwerdê de jî ke ders dida me komîsyon tevlî bû. Ew jî peyivî serketî çi. Kerem bedayê me. Maka ma çi got va nedibû na zarê me wekî zarê wê bû maka weka guhê xwe jî lê kir taşta me hema çê dikir şixulê wê gelekî qenc bû û serkevtî bû. Xwedê tewrê tu kêmasî wê nede. Ez serkeftî bû şixulê xwe de û serkeftinê jê re xwest. Rixmê min ser yekê jin û pêkit xweşin û êvarê car de saet 2 me pê heneket kirin û pê kenê. Rixmê min ser yekê jin. Perwerde çawa derbas bû? Xwedê perwerde gelekê xweş bû. Xwedê hala min divê ez bimînim perwerdeyekê. Wisa kêfa min tê gelek. Ji xeta azadiya jinê re. Ji jinên Êzidî destê Daeş re. Ji jinê Êzidî destê Daeş de. Ji gelê Êzidxanê re. Ji gelê Êzidxanê re. Ji tevayî insanên bindest re. Ji tevayî insanê bindest re. Yê girtîgeha re. Ê girtîgeha re. Ji gerîlayên Azadiya Kurdistanê re. Ji gerîla Azadiya Kurdistanê re. Ji tevayî hevalên hazir re. Ji tevayî hevalê hazir. Li ser rûmet. Ser rûmet. Û azadiya xwe. Ser rûmet azadiya xwe. Son dixwim, son dixwim. Son dixwim, son dixwim, seroka bora. Tamam. Hevala Gulê. Rasta ev sal keta sala 25 de agirtina serokatî dewleta hemişkî xwe kire destek û serokatî girtin weka komplo ser çêkirin hetanekî girtin xwestin fikrê wî bila nebe bes yanî piştî girtîn jî her fikrê wî bila bû û her yanî li pê milet kom bû û nehiştin fikrê wî bila bê û bi hezara heke berî sed li pê bû nihanekê bi hezara li pê hinine ne ji ber çimeka girtine danekî milet li pê nebe. Ma piştî fermanê were me fikrê serokatî nas kir yanî çend miletê Êzdî himê rabû ev fikrê serokatî. Perwerda me bi navê Şehîd Kînda vekiribûn. Em 12 jin tevlî perwerdê bûn. Her gundekî jê şemal yek di dojê hat bûn û êd şingal jî sê bûn. Perwerda me gelek ya xweş bû. Ev roja beriya giringiya perwerdê bû me dît. Û sualê ji me digirin jî em rahat bûn me bersiva wan suala da û me jî nirxand yanî perwerda me gelek ya xweş bû û me gelek ji perwerda xwe fêr. Derzê me hemû xweş bû yanî me gelek hêz ji derzê hevalê xwe mişka hilgirtin yanî derza ke li dane me jî xweş li dan me hemû jê fêhm jî dikir û derzek nemayî ke me hinekî xwe jê hilnegirtî. Perwerdê ji her miletekî bindest re û ji miletê Êzidî re jî yanî li pêş nan û ava evî bedîn perwerdê xwe bibînin heke çend perwerde dîtin xurtir dibin. Me ev du perwerde min dîbûn yanî çiqekî min karê xwe bi rê ve dibir û her yanî ez bi karê xwe radibûm jî bes vê perwerdê ez gelekî ji xwe behwerim ez yanî çi karî kete ser milê min ez ê bi rê ve bim. Hanekê ez te re bêjim yanî jina nêv karê xwe ve debe ferqê li malê dike dî min mal debe. Ya karê xwe ve radibe li mala xwe de karê xwe ve radibe yanî kêmasiyê wê jinê nîn neke çend perwerde dîtin û xwe zane kirin ew ê çêtir pîş de çin. Banga me ji her jineka Êzdî heye, ji her jineka bindest heye heke li kî derê bê ew jî xwe bigihîne fikrê serokatî û xwe ser fikrê serokatî perwerde bike û rêya rast ji xwe re bigire. Belê em serkeftin ji we dixwazin. Sax bî serkeftin. 34 fermana re. Ji tevayî şehîdên Kurdistanê re. Tevayî şehîdên Kurdistanê. Ji xeta azadiya jinê re. Xeta azadiya jinê re. Ji gelê Êzidxanê re. Ji gelê Êzidxanê re. Ji jinên êsîr yên destê Daeş re. Jinên êsîrên destê Daeş re. Ji tevayî insanên bindest re. Ji tevayî insanên bindest re. Ji yê girtîgeha re. Ji girtîgeha re. Ji gerîlayên azadiya Ji gerîlayên azadiya Kurdistanê re. Ji tevayî hevalên hazir re. Ji tevayî hevalê hazir re. Li ser rûmet û azadiya xwe. Ser rûmet û azadiya xwe. Son dixwim. Son bixwim, son bixwim, son bixwim tiştê heke ji me hate ez texsîr nakim. Jin jiyan azadî, jin jiyan. Perwerda me rastî a xweş bû. 11 roj bûn me em li perwerdê de ne. Rastî iş gunda hemî ve hatîna ji ji Şixanê, ji Sinûnê, ji Guhbel, ji Dugurê, ji Borik, ji hemî gundî ve hatîne tevlî vê perwerdê bûne. Rastî jina Êzidî çend keta perwerda de perwerda re derbas bû bi tir pêş de çe û bi têr zanet ba. Berî jina Êzidî nikarî di peyva bêje û nikarî çederekê îşa xwe bêje bes nihanekê jina Êzidî perwer dîtiye ji fikrê vî fikrê Serok Apo ketiye nêv miletê me û ketiye nêv mijtemeyê me de rastî gelek pêş de çûna. Berî jina Êzidî nikarî ji mal derkeve. Vice jina Êzidî xwe perwerde dike xwe zane dike da bes ferman ser serê yanî ser serê miletê me Êzidî. Rastî perwerda me ser jin û malbat bû û a serê rastiya Serok Apo bû. Ev perwerde me bir û a serê yanî ser Êzidatiyê jî bû me perwerda xwe bir û a serê welatparêz bû jî. Perwerda rastî perwerda me geleka xweş bû. Yanî ji mileta hemî ve hatibûn tevlî vê perwerdê bûbûn. Yanî him em heme xwişk û dakê yek bûn. Yanî ferqa kitekî ba me nebû. Yanî vî nedigot palevî ji vî gundî ye ya ji vî miletî ye. Rastî em heme wekî ji malekê bûn. Rastî hêviya me ji heçî keça a Êzidî yanî û jina Êzidî bê da bes ev ferman bê ser sêrê rabine ser xwe. Bêne tevlî perwerda bibin, tevlî çalekya bibin. Da bes ev ferman bikeve ser serê Êzidya û çi ferman be cihê cih berî himî desta jine jinê yanî çima desta jinê da jinê bişkênin. Min hê daxwaza min haya ji miletê me ew jî tevlî vê van perwerda bibin û rabine ser xwe da bes Ferman bêne sêrê û bes van fermana û van êrîşa qebûl bikin. Ez dixwazim bêjim hecî çi jin bê li kî derê bê xwe pêş de bibe vî fikrê ji xwe re hilgirê da gotinê Serok Apo bi tune neçin ew jî yanî heke jin azad bû ew jî yanî îhtîmal ew azad bûwe. Ez dixwazim vê yekê bêjim. Sê mehe ya bro 13 mehe ya Heke li vê derê herekê ji gundekê û herekê ji derekê hatîn perwerdê bihênin van rojên wiha di meha hesas de meha komploya navdewletiya ser serokatî heke em karibin dewlê perwerdê jina re vekin û em jina pêş bêxin ev gelekî ji me re girîng e li van rojên wiha de û em weke miletê Êzidî hetanekî em Miletê xwe azad nekin û em tekoşîn bikin ji azadiya serokatî re û ji azadiya jinên Êzidî re û mijtemeyê xwe re her çar perçe Kurdistanê re lazim e em tekoşîn bikin û em li ser piyavan heta nekî em miletê xwe azad nekin ya ke me got miletê xwe her çar perçe Kurdistanê ber dikevin ne Êzidî bi tenê û em ji serok re dî li ser piyavan jî hîma kêm e. Lazim e tiştê bikeviya ser milê me û zêde qeweta xwe jî em ji serokatî re ramine ser piya li vê meha komployê de em jê re kar û xebat bidine meşandin. Miletê Êzidî li van li van mehên wiha li hesas de û li vê meha komployê de meha Şibatê de bersivdayîneke here mezin e em ke me daye dijminê xwe. Ça pêşengên me mamostayên me kirîne hedef hatine keşifkirin û bi zimanê xwe li ser xwe îhteraf bûn li ser çend qelatê dinyayê himî û dana Facebooka dinyayê himî dî hatine keşifandin û miletê Êzidî heta dinê wê dest danênê û wê li ser piyavê li hemberî komploa, li hemberî îstixbaratê a Tirka, hemberî dewleta her dewleteke ji kî derê bê li ser me Komplo çêbike em ê li ber bisekinin û em ê komplo dûarbare derêxin û wek miletê Êzidî em ê wek tevgera jin em ê rane ser xwe û em ti cara ji însanekî re dest danayînin wek tevgera jin em ê pêşengiya tevgera jin bikine azadiya serokatî vê salê îşellah bibe azadiya serokatî hemû gelê bindest û bibe azadiya girtîgehên girtiyê Tirkiyeyê de. Derê Îmraliyê ve bibe, derê girtîgeha Amedê ve bibe ji miletê me û em miletê me bête rizgarkirin, pêşengiya jin her jinekê li kî derê bê pêşengiya wê bête avakirin derê girtîgeha bête avakirin ji hepsiyên me re ji girtiyên me re û em ê ti carî dest daneyîn pêşengiya jin wê bibe. Dibê azadiya serokatî û girtiyên hepsî û zîndana Hamaçkada em dixwazin ji gelê me her jineke li kî derê be xwe bigihîne wê jinê û wê jinê azad bikin. Mesela niha ez ê wekî ez xwe ahka bişte me min derdora min ne azad be heta dinê her ez ne azad im. Ez çend wekî ez azad im ne. Heta jin azad nebe û mijtemeyê me azad nebe û derdora me kom nebe, em ne di azad in. Belê jinek we negîza azad im heta nekî jineke koleh ne yeka bindest ne û jin ne mesel kolên malê tenê ne. Jin kolê tişta hemî ne. Em dixwazin her jinekê serê xwe rake û kêrî xwe bi û serê xwe hilde û ji bindestiyê derkeve. Em ê vê yekê pêşengiya Tevgera Jinên Êzidî TAJÊ em ê vê yekê bikene wesîle û me nîşanî dinyayê hemî bidin heke jinên Êzidî çi rewşê de ne û niha çi rewşê de ne. Em ê ti carî nehêlivan jineke Êzidî bê kole tiştek. Ez wan şehîdê ê qelbê ew ê bîr hemal bîr tînim û me ji niha xweştir kiribe heke ew şehîd çê nebûbane heke nahêlê alîkarî ji wan malbatên şehîdan re çe yanî hinek jî însanekî bi tinê tîde me nahêlê ew însan doh kamîre daye tê nehêla kamîre bidê tê nehêla peyva xwe bîjê em Erdogan şermezar dikin bila dev ji vî tiştî berda. Heke em qeerîn û çendê qeer gihişte me bîtir hêza me jinê çêdibe û em ê ji nuha bîtir li ber xwe din û bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Navê min Tewrê ye, ez ji gundê Borik im. Ez ji meclisa Borik kar dikim. Ez şixulê xwe bi rê ve dibim. Li me zehmet e niha Serok Apo rastî zîndanê de ye. Heke min li hefsê de dibînin, li kelemçê de ye. Rastî dilê me şewitê, dayika, ê zaroka. Em ê çawa Serok Apoyî li zîndanê de wehayî zehmet û hev çend zehmetê li ber me Êzidya re dibînê, xêj me Êzidya wek û do jî dibînê. Em ê çawa wiha li hepsê de û em nikarin tiştekî jî re bikin jî. Em rasta xwe bi rê ve dibin û em hewa jî re em çin û tên jî em kir û nakin em tiştekî jî re nakin. Û Xwedê rast e 25 sal e li hepsê de ye niha ev zehmet e 25 sal jî yekî zîndanê de wê weke li xefkikê de ye niha niha rastî niha li xefkikê de ye her çar aliyê wî girtî ne niha yek nikare derbasî bal bibê. Ez vê em rastî meşa jî re çê bikin û em bîtir xwe pêş de bibin û xwe bi ser bêxin û em cemaeta xwe jî hemê bi ser bêxin û serketî bê ji we re.